Xelkên Şehbayê û koçberên Efrînê bi meşekê êrîşên dewleta Tirk ên li dijî herêmê şermezar kirin û li hemberî êrîşan soza bilindkirina asta tekoşînê dan. Meşevanan pankartên bi nivîsa Na ji êrîşên dagirkeriyê, teror Erdogan e berz kirin. Meş ji qada navçeya Ehdasê ya Şehbayê dest pê kir û li Parka Çarê Nîsanê veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de axaftin hatin kirin û hate gotin ku divê hesab ji dewleta Tirk a dagirker re were pirsîn. Em vê êrîşên hemû şermezar dikin û em bang dikin dewletên navnetewî ku vê êrîşan li ser me bisekinînin û mafê xwendekarê me, mafê mirovan li ser wê bisekin û biqedînin. Li seroserê Rojavayê Sûriyê êrîşên dagirkerên Tirkiyê ser miletê Kurd de tên ev tişt em şermezar dikin. Bi hezaran milet li ber li Godarê em dibînin her derekê muhim lê dixe, li cî cera dixe, li cî xwarinê dixe, li her derekê dixe. Em wek milet yanî em piştî koçberbûnê hîn ser wê de jî êrîşkirinê dagirkerên Tirkiyê ser milet me de tê. Yanî heta kiçik yanî wek em wek miletê Kurd tu carî em dest ji berxwedaniyê xwe bernadin, em rastiyê xwe bernadin.